جدرên taybet ji Kurdistana Sûriye ragihandin gojvînek taybet di navbera serkirdeyekî çekdarên YPG û parêzgarê Hesekê rejîma Sûriye hat lidarxistin. Li gorî jêderekî taybet ku nexwest navî were eşkerekirin, ji arkere diyar kir gojvînek di navbera fermandeyê giştiyê çekdarên YPG Sîpan Hemo û parêzgarê Hesekê Lîwa Cayîz el-Hemûd el-Musa hat lidarxistin. Têde amadekariyên rejîmê ji bo hilbijartinên rêveberiyên xûcehî li parêzgeha Hesekê hat guftûgo kirin. Her li gorî zanyariyan gotjivînê de behsa hilbijartinên rêveberiyên xûcehî li hemû bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê got biryare di 16 hêva Eylûna bê de werin lidarxistin hate kirin. Ji aliyê xwe ve fermandeyê giştiyê çekdarên YPG Sîpan Hemo soza alîkariyê ji bo lidarxistina hilbijartinên rejîmê li Kurdistana Sûriyê da. Beryana Hacî, serokê Komîta Bilind ya hilbijartinan ya bi ser rejîma Sûriyê ve Silêman el-Qad ragihand bû got navendên hilbijartinan li bajarên Hesekê û Qamişlo û Efrîn û Kobanê hatin destnîşan kirin. Her wiha eşkere kiribû got eger lidarxistina hilbijartinan li hindek cihan bi dest nekeve mîna Efrîn, wê demê Komîta Hilbijartinan dikare cihê navendê veguhêze cihekî din. Ji aliyê xwe ve parêzgarê Hesekê Lîwa Cayîz el-Hemûd el-Musa ragihandibû got emîndariya giştî ya parêzgehê hemû tedabîrên pîwîst ji bo hilbijartinan standiye û diyar kir got dergehê kandîd bûnê hatiye vekirin. Civîna fermandeyê giştiyê çekdarên YPG Sîpan Hemo li gel parêzgarê Hesekê Lîwa Cayîz el-Hemûd el-Musa di demekê de tê goşandeke peyedê jî li Şamê bi rejîma Sûriye re civîn pêk anîne.